Ev pêşangeh di bin sî û sîwana Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê û ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hatî lidarxistin. Weşanxaneyê tevlî vê pêşangehê bûne 51 weşanxane ne. Pirtûkê hatine vê pêşangehê 130,000 pirtûk in. Navnîşanê ku hatine 13,000 navnîşan in. Bi zimanê Kurdî ne, zimanê Erebî, Tirkî, Îngilîzî û Siryanî ne. Ji Bakurê Kurdistanê hatine, ji Bexdê hatine, ji Libnanê hatine, ji ji Stenbolê hatine, ji Belçîka hatine berhemê xwe şandin û wekîlê xwe vir danîne. Ji ber rewşa sînor ne alîkar e ku bên derbas bin. Başqeyê wîna çalakiyek ku di hundirê vê pêşengehê de Masa Grover heye, du roja wê bê geşekirin. Cûdeyê wê na diyarî hene ji bo şagirtên dibistana û şagirtên Zanîngeha Rojava. Pêşbirk heye di hundirê çalakiya de. Ji xwe wê helbestvanên hene bêjin, helbesta bêjin û hinek hunermend jî wê bên strana bêjin. Min berê bi zimanê erebî dinivîsand heya sala 80 82 piştre me dest dest pê kir bi kurdî nivîsand kurdiya latînî. Heya îro me 32 pirtûk çap kirine. Piraniya wa bi tîpa latînî û bi zimanê kurdî ê gilîriyê. Pirtûk min tenê bi zimanê erebî heye ew jî dîwanek helbesta ye. Wê dawiyê min dest pê kir bi çend pirtûkê tarîxê dîrokî jî min nivîsandin ser miletê Kurd ê kevnar wek Kasiya û Kûtiya û Îlam min derbarê wan jî min pirtûkek çap kiriye. Îsal bi 32 pirtûka ez amade bûme. Weke min got piraniya wa çîrok folklor belê îsal min du pirtûkê dîrokî min daxistine. Pirtûkek jê ser bapîrên Kurdan Îlam û Kasî û Kûtî û pirtûka din ya dîrokî ser ser tarîxa Selaheddînê Eyûbî. Di vê demê de em dixwazin ser şoreşê Kurdî, ser serhildanê Kurdî binivîsin. Wek wek serhildana Şingalê, wek Efrînê em dixwazin bêtir ser binivîsin. Hevalên min jî îro bêtir dixwazin. Rêveberiya me îro bi rastî zimanê Kurdî baş geş kiriye. Ma dibistanê Kurdî hene, heya zanîngeha Kurdî heye û heye yanî zarokê me ê 12 13 salî bi Kurdî bi latînî dixwînin. Ez kêfxweş im gelkî bi wê xwendina wa û ez dibêjim iqbal heye ser xwendina Kurdî, ser zimanê Kurdî. Îsal bêhtir em bi Kurdî em hok her sal em bêhtir em girîngiyê din Kurdî beşê me Kurdî berfirehtir e. Nêzî 2500 serenav navnîşanê pirtûka cem me hene nêzî 10000 pirtûk in beşê me ne evna. Kurdî nêzî 1530 pirtûk in êdin Erebî ne. Kurdiyê me jî Kurdiya Kurmancî û Kurdiya Soranî ye. Wek min got em piranî ji Bakur tînin mixabin weşanxaneyê Soranî bi xwe beşdar nebûne yan jî wekîltiya kesî me naniye. Bi rastî ev cihê mixabiniyê yê me dixwest yanî her sal em dixwazin carekê tenê me weşanên endîşeyê anî wek wekîl me beşekî wa vekir. Wekî din ev kêmaniyek ez dibêjim ku gerek weşanxaneyê Başûr ew jî beşdar bin yanî daxwaznameya pêşkêş bikin ji ber ku derî ji her kesî re vekiriye. Bi giştî wek me got em beşê Kurdî ne em girîngiyê didin zimanê Kurdî em em pê nav ciwana de bi taybetî xwendina Kurdî baş bûyî heta derecakê di nav zaroka de hîn qels e lê di nav ciwana de baş bûye ev jî cihê geşbîniyê ye.